Rêz û silav bînerên hêja û Xoş TV, ev e bo carek dî ez nojdarê deronî Salim Hekîm hûnê bi rêz geştine êk bo pêşkêşkirina xelekeke nû ji bernamê Omêd. Bernamê Omêd bernameyekî deronî ye û civakî ye taybet e bo geşepêdana rewşenbîriya deronî. Bînerên hêja eger we divêt peywendiyê li gel me bikin hûn şên peywendiyê bi vê hêla telefonê bikin, 0750 854 35 18. Dubare kime ve, 0750 854 35 18. Bînerên hêja xelekê dî em behsê me behsê têkçûnê di kesatiyê û gelek corê di wan kiribîn. Noka em dê çîn corekê dî yê têkçûnê di kesatiyê wekî me gotiye ev têkçûnê di kesatiyê dest pê dikin ji baliqbînê û heta domahîka jiyana kesekê dimîne lê û guhorîn tê de namînitin. Ew ji têkçûn dikevite di reftarê mirovî de ji ber Têkçûna hizir û bîrê wî û hestê wî. Babetê evroka dê têkçûna kesatiya weswasî bit ku erebî dibêjinê itirab şexsiye el weswasiye an dibêjinê itirab şexsiye el qesriye we el qehriye. Îngilîzî dibêjinê obsessive compulsive personality disorder. Em di ser vê têkçûna kesatiyê axivîn û ka çawan e. Helbet bînerên hêja hîn zanin Ku hindek mirovê tên kesatiya wan a weswasiye bo radeyekê heta radeyekê ku nebibe têkçûn an ku têkçûnê li gel reftarê wî nakit, li gel karê wî nakitin. Em ev têkçûnê ev kesê weswasî heta radeyekê heke ne gelek dijwar bitin, xelk gelek rêzê lê digirin û xelk pê mucib in. Çikî hindek saloxdanê di başê dihên. Ew ji wek Mirovê zebt û rabt in, hemî wexta karê xwe bi hîr hîr dikin, her wisa rêzgirtinê li pêgîriya karî dikin û her wisa sozdar in di karê xwe de, her wisa hestekî hey hest bi berpirsiya xwe dikine bi karê xwe anku rêzgirtinekê digirin li karê xwe. Ev saloqdanê tenê heke li kesekê hebin xelk rêzê lê digirin û çavê xelkekê de ne. Û cihê rêzgirtinê ye. Her wisa ev mirovê tenê heke negihiştibit radeyekê ku em bêjin gihişt radeyekê ku bibit êş an ku bi têkçûn ev ê tenê ev saloxdanê tenê gelek baş in wek mirovê tenê heş paqijiyê bikitin paqijî Saloxdaneke xelk hejê dikit, hej paqijê dikit, her wisa mirovê deqîq ne wextê xwe û karê xwe di wextê xwe de zelamê di qesa xwe ne, her wisa hej sistemî dikin û hej rêxistinê dikin û hej nîzamê dikin û hemî wexta ev mirovê tenê zemîrê wan e hişyar e anku zemîrê wan hemî wexta hişyar e û çûje karê xwe karê xwe bi rêk û pêk dikin û bi zemîr dikin. Her wisa sozdar in yanî eke sozek dan sozê xwe bi cih tînin. Ev ev saloxdanê tenê me got ev saloxdanê tenê yê di baş in. Wekî hûn zanin bînerê têja hindek karê tên pêtivî ye Hinde cara wek weswasê mirovî tê de hebit, ew ji wek meselen karê nojdarekî cerrah bitin, niştegeriyê bikit, yanî pêtîviya hizira wî her weswasa wî ser paqijiyê bitin û destê xwe paqij kit û amîretê xwe paqij kit. Ev di vê rê de vêt ev hizira hanê li dev vî kesî hebitin, çiku jiyana xelkekî ya tê de. Her wesa hinde cara hizirêt weswasî vêtet Di nav hindek şola de hebin wek evê te li karê tayara de şol dikin, ew muhendisê li tayara wan a vê weswas hebite li ser amîretê tayarê ki cecarê şol dikit an şol nakitin û vê pêgîriyê pê bikit berî tayara firetin vê her dem berê xwe biditê ki ce şol dikin an an ne. Belê heke hat û ev Saloxdanê di me gotî heke ji radeyekê borî ku têkiliya vî kesî li gel gel civakê û têkiliya wî têk bibit û bi rêgîr li gel têkiliya wî yan welê bikit ku neşêtin karê xwe bi şêweyekî durist bibit serî ev mirovê henê ev e divê rê dê bit bo wî dê nexweşî bit yanî dê bîn din dê bit rêgir li jiyana wî ev rêk ev hizirê tenê an ev saloxdanê tenê dê bit rêgîr yanî dê welê kitin ku neşêt karê xwe encam bidin yan her wesa dê welê êt ku şolê wî dê gelek pîn û mîn bit heta bi dumahîk bînit her wesa dê ji bilî peywendiyê wî yê civakî ev mirovê henê. Dê ecizî ji bo jê çêbit, dê xembar bitin çikî şolê wî wekî wî divêt bi rê ve naçit û bi encam nayêt û bi dimahîk nayêt. Wekî her nexweşiyê dî me digotin her kesekê ku ev nexweşiya têkçûna kesayetiya weswasî hebêt, gelo ev ê henê dilê xwe de çi dibêjit? Ev mirovê henê hemî wexta dibêjit ez hes rêk û pêkiyê dikim, ez hes nîzamê dikim û jiyana xwe ez vî şiklî rê vedibim bes jiyana min gelek hêdîkan rê veçit û şolê min gelek hêdîkan rê veçit û ez gelek mirovekî cidî me beramberî jiyana xwe û beramberî karê xwe. Em dihên saloqdanê di van kesa çawan in ew kesê ku têkçûna kesatiya weswasî hebe em dê behsê van saloqdana kin. Ev mirovê tenê hemî wexta şik û goman in, hemî wexta hişyar in û hişyariyeke zêde. Helbet yanî şik û goman me hema vê dihebitin. Hemî mirova şik û goman yê tên eke bo babetekê tênegihin vê têbgihitin belê heke şik û goman zêde bî ku ketit şik û goman ketit çalakiya mirovî de ka dê çawa çalakiyê ket yan her wisa çalakiyê di mirovî yê tizîdî de şik û goman ketê ve di vêrê de dê Şik û gomana hanê dê bo mirovî dê arêşa çêkit. Em bêjê ev şik û gomana hanê ya nexweş e. Ji ber çi? Çikî ev mirovî hanê neşêt karê xwe bi şêweyekî guncay bikitin. Hemî wexta hizira wî dê kevitin ki ji ew şolê wî kirî bi rêkeke durist kire yan ne. Hizira wî nakevite ser şolî bes dê hizira wî hemî kevitin ser ka çawa ev şolê hanê dê kitin. Çi rêka dê vî şolê henê domahîk înetin. Di vêrê de dê bo wî wextê wî kujitin û dê wextê wî gelek dirêj bitin û şolê wî jî dê bi hîn û mîn bit û şolê xwe neşêtin bi domahîk bîn. Çi hemî wexta hizira wî dê ser ka çawa ev şole henê kire. Şik dê tê demin kiçe bi rêkeke durist kire yan ne. Yan ew şole kire yan nekire. Di vêrê de dê wextê wî êd Hinda bit û şolê wî dê bi rê ve naçitin. Her wisa dê wî kevit şikit ser wan kara evê xelkek jî dikitin. Yanî dê kevitin şikekê de kice ew xelkek dê wî şolî bi wan rênmaya kitin, bi wan hîrhîrkêt wî kirîn, wan listêt wî deynayn, wê nizama wî deynayn kice dê bi wî şêwey kit an ne. Wext an ku evî mirovî bawerî bi xelkekî nîne ki cedê wî karî kitin bi wan rêka, wan rênmaya, wan rêbaza wî bo xwe deynay yan ne. Yanî mana wê evê henê her şik dê hebitin ne di bîr û bawerê di xelkekê de ka bo wî çawa nin, nexêr evê henê dê wî şik hebit di karê di xelkekê de ka ca çarê wan ew xelkekê berhimberî wî ka çawa ew kare kire. Lewra ev mirovê tenê. Hemî wexta hizira wan a ser ka di wî karî çawa ciwantirîn şêwa wî karî encam bidin. An ku hizira wan a dê ser şêwê karkirinê bitin, rêka karkirinê bit û ji ber hindê hindî hizira wî dikeve ser şêwê karkirinê û rêkê di karkirinê û ka dê çawa ciwantirîn şêwe vî karî kitin. Kar dê karê ji bîr ket, ew kare ji dest naçitin. Çimkî di her neqlekê rêkekê de te ez ê vî şêweyê kem dibêjit dê karên baş te bite. Di vê rê de dê me mînê te hilbijartina rêkê baş û yek guncay bo wî karî. An ku kar dê mînet û rêka de her dem hilbijêrit an ku şolê wî dê bi hîn û mîn bit, şolê wî rê ve naçit û dê mîn te dest de helbet dê bo wî êcizî çêbit û bo berhemberî wî jî dê êcizî dê çêbit. Her wisa dê bînê ew mirovê henê çu cara yanî vêt hemî karê xwe têlite bi stoyê xwe ve. Karê xwe çu ca teslîmî êkê nakite, karê xwe nakite têlite bi stoyê êkê dî ve biştê bike bo min bi dumahîk bîne. Baweriya wî bi kesekê nayêt ku karê wî bi şêweyekî ciwan û rind derkevit île baweriya wî bes bi wî têtin. Û ew bi xwe jî wekî me gotî bes dê mînte bi rênmayê di karî ve, rêkê di karî ve, şêwê karî ve, ciwantirîn rêk vî karî encam bide. Dê mînte bi wan Hîrhîrkê karî ve ku karî encam dot, karê wî dê mîn tilwêrê, karî nakitin û dê wextê wî çit. Hemî wexta mirovê enê hişyar e. Wekî dibêjin hişyarî, hemî mirova vê dime hişyarî hebitin anku heyta û hezar hebitin. Bes ev mirovê enê hişyariya wî dê welê kitin bi şêweyekî muteterif û zêdetir û ne li cihê xwe de bitin, hişyariyeke zêde. Her wisa evî dê hişyariyeke mezin bi berpirsiyatiya xwe hebit, mesûliyeta xwe ya karî hebit. Bi şêweyekî gelek mezin û dê tirsitin bêjit heke ez vî karî. Vî şêweyî nekim, vê rêkê nekim, vê rêbazê nekim, hetîmala xeletiyê di gelek mezin çêbin û hetîmala rîdanê di gelek mezin peyda bibin. An ku ev mirov yanî hemî wexta hişyar e li ser xeletiye, ne ku xeletiyekê bikit, ne ku vê rêkê vî karî bikitin û ew kare henê encam nedit û heke ev ev hîr hîrka henê, ev rêka henê kar neyna hetîmala xeletiyeke mezin çêbit. Û ji wê xeletiyê dibêj hetî mala rûdanê digela mezin çêbin û karîseyek çêbin. Ji ber hindê em mirovê tenê hema dê mînîtin hilbijartina ka dê kî şirêkê ket û dê karê wî dê karê wî rêve naçit û dê hînî mîn bit û karê wî dê her lê mezin bitin. Her wisa ev mirovê tenê hemî wexta hizrê wana li ser tefasîlê dişolîne, hîr hîr ket karîne. Hemî wexta li ser tefasîlê dişolîne, hîr hîrkê dişolîne, rênmayê şolîne, ka dê çawa vê sîstemî bi kar îne, di rêxistina şolîya, muxetetata deyne dê şolî de, plana dê deyne ka dê çawa vî şolî kir. Van tişta ve mijîl e, van planê di vî şolî dê kir. Anku ev mirovê henê bi şêwazekê divê di vî şolî bikete, bi şêwazekî ne maqûl. Bi şêwazekî dibêje di hizira wî de ku bi ciwantirîn şêwaz derkeve, bi ciwantirîn şêwe derkeve ku rind bit û di çavê xelkekê de ev şolê ew bikitin rêk û pêk bitin da çu xeletî nebin û da encamekî baş bitin. Ji ber van tişta, ji ber ku hindî ew mijîl e van tefasîla ve bi rêka ku çawatiya dê vî karî kitin, çawa dê vî karî kitin Lewra dê bi xwe dê cedwela deynet û dê terkîza wî û hizra wî hemî dikevitin ka bi çi şêwey dê vî vî karî encam bide. Bo nimûne heke wî kombînek hebitin, xudanê kompanyekê bit kombînek hebit roja bêtin li gel fermanberekê yan Mêhvanek bi wana bêt bo kompaniyê wê şevê hemê nanibit û dê rêka deynet û û tefasîlê di vî karî dê dê xwe pê ve mijîl kit û ka dê çi kit û çi baxivit û çi li gel wî xelkî baxivitin û her tiştê di biçûk û mezin hema dê xwe van tişta ve mijîl kitin û dê bînê wê şevê hemê nanivit li vî şolî ve mijîl e. An yek mirovekî otabiyeke Dê mînit ka dê çawa xwînit, çi rêkê de dê xwînit. Dê wextekê dirêj bitin bi xwendina xwe ve û şêwê xwendinê û kîş rêstê berî kîşkê bixwînit û rên mayê di xwendinê dê bikit. Wextekî zêde dê çit, belê encamê wê her wisa yanî dê bînê gelek wext bi xwendinê ve bir, belê encamê wê dê bînê çi derece û pilêt baş naynitin anku astê wî yê xwendinê her dê wek Otabekî ku kêmtirîn wext xwandibitin dê wek wî bitin. Ev mirovê henê saloxdanekî hemî wexta divêt kemaliyet şolê wî de hebit. Yanî şêwê şolê xwe bi kemaliyet bînite. An ku bi şêweyekî rind û ciwan bi dumahîk bînitin karê xwe. Hemî wexta hemî kes wekî dizanit ku şolê rind bit û şolê paqiş mirov bikitin û Bi şêweyekî ciwan bîn tiştekî gelek ciwan e. Bes heke hizra wî kesî hemî wexta hema kete ser ka dê çawa vî karî bi şêweyekî ciwantirîn şêwe derê xwe û encam bitin û gelek rêka bi kar bînitin. Her dem dimînê dê tirsitin wî karî bikitin an ku ew kare dê mînte li cih de û dest naavêt wî karî, karê wê rêve naçit bes dê hilbijartina rêkê ciwantirîn rêka ku dê hilbijêrit ku da wî karî bi şêweyekî ciwan û rind encam bidin. Ji ber hindê ev mirovê yanî kemaliyeta karî bigeritin hemî wexta mijîle bi tefasîlê vî karî, tertîbkirina vî karî û anku dê bi kemaliyetê ve mijîl bid û dê karî ji bîr kir. Her wisa dibînê ev kemaliyeta ku divêt vî karê xwe bi şêweyekî ciwan û rind nebî dê welê kir Neşêt karê xwe encam biditin, karê xwe rêve bid. Dê bînê ev rêka kemaliyetê li gel karî de dê welê kitin şolê xwe neşêti bi rêkeke ciwan bibit serî. Dê bînê dê boy hemî wexta du dilî çêbit û alozî çêbit kece carê ew rêke tu bi kar înayî bo wî karî, ew şêwazê tu çûyîn ser wî karî An ew pêngavê di wî karî bike çi kire, ew pêngavê tenê durist in yan ne durist in, an ku dê bit. Rêgir, ev rêkê tenê dê ben rêgir ku wî karî nekit û ew kara dê mînti dest de û hînî mîn dê mîntin û wî karî neşêt dumhayk bîn. Her wisa saloxdanekê dî hay ya têkçûna weswas kesatiya weswasî ew jî deqîq in gelek yanî deqîq in deqîqiyeke zêde ya hay ka çawa ew şolê henê bi şêweyekî durist ka dê kar înitin an ku dê encam ditin yan dê berhem ditin karê wî û dê bînê gelek zebt û rebte ser karê xwe û dê welê kitin ku hema karê wî şolkirina wî ser vî karî de dê bit mebesteke serekî û dê xweşiya xwe û hestê xwe yê xweş dê dit rexekê an ku hest bo wî ne hin muhîm e, mit'a bo wî ne hin muhîm e, xweşî bo wî ne hin muhîm e. Tiştê gelek giring bo wî ew e ku bes vî karî ka dê çawa bi şêweyekî ciwan bit serî. An ku têkiliyê tu yê civakî jî dê têk çin. Têkiliyê civakî jî dê hêlitin dit rexekê, xweşiya xwe ya mala xwe dê di rexekê, hizra wî hemî ser dê çawa ciwantirîn rêk vî karî encam dit û berhemekî baş biditin. Helbeta kî ev tirsa hanê dê bo wî peyda bitin ku dê çawa ciwantirîn rêk vî karî dê bi tirseke li defî û hemî wexta dê tirse dibêjit heke ez vê rêyên mayê bi kar neynim hetîmala ez tûşî hindek xeletiya bibim û pê tivî ye dê mînitin dê hewl ditin hemî wexta ku deqîq bitin di vî karî de zebt û rebt bitin di vî karî de rênmaya hebit û rêxistina vî karî de bit Dibînê ew kare encam nadit ji ber wê tirsê ku dibêjit heko ez hindek pêngava ji bîr bikim bo rêka encamdana vî karî ne ku rûdanê di mezin çêbin û dibînê ew kare dimînti cih de ew kare bi cih nayêtin. Her wisa dibînê ev ev diqahanê û ev hûrhûriya wî bere xwe didin vî karî de helbet di welê kitin dê du dil bitin neşêt çi biryara biditin. Biryarê di gireng neşêt bitin bo karê xwe. Her wisa dê wextî jî hinda kitin an ku dê pînûmîn bid bo peydakirina vî wext encamdana vî karî. Her wisa karê wî hêdî hêdî dê rêveçitin. Yanî dê biryarêt wî neşêt biryarêt guncay bitit wextekî guncay de. Her wisa encamdana vî karî û rêvebirina wî karî ew ser diketin dê gelek hêdî rêve çitin. Her cara hinde ev tirsa hanê û ev aloziya hanê ku ket bêj tirs û mezin bûyî dê çêbit alozî dê çêbit ku bikevite rêket xelet de wextî encamdana karî de dê welê ket hema xweşdîrî karî jî bigirit. Ji karî jî dê tirset karê wî jî dê mînt wisa wacibê wî dê mînt di rêkê de. Her wisa dibînê ev mirovî henê xwe neşit karî biket û her wisa nahêlit kesek ji karê wî bikete. Çikî wî bawerî bi kesê nîne ku bi wan rênmaya, rênmayê wî deynayî, di hizra wî de ku ew ê berhemberî wî ji wî wan rênmaya bi kar bînin. Lewra ne têlit ew karî biket û ne têlit hevalek wî wî karî biket an ku karê xwe nakete stoyê êkedî de ku harîkariya wî biket û û encam ditin karê wî. Her wisa dibînê ev mirovê henê hindî hind hizira wî li ser encamdana vî karî ye ku bi şêweyekî rindane derkevitin ji derve û berhemekî baş derêxite ji derve. Dibînê evê henê dê xwe dûrî keyfê girit, keyf û lezet bo wî nîne. Her wisa têkiliyêt wî yê civakî dê ji dest çin çiko hemî hizira wî û hemî hizira wî li ser ka dê çawa vî karî encam did. Her wisa ev mirovê henê dilsoz e ku karê xwe bi şêweyekî ciwan encam did û berhemekî baş bînitin an ku ev mirovê henê xwedan zembîrekî hişyar e hemî wexta. Ev mirovê tenê çu pîtey nadin peywendiyê civakî, têkiliyê civakî bo wî nehind gelek Giring in. Nik wî kar kar e û hevalînî şêweyekî dî ye. An ku heke ev e karekê de bitin, kareke bi destê wî de bitin, fermanberek bit, yanî kes neşêtin tesîrê di vî kesî bikitin. Xwe nêzîktirîn kes biçit def wî ew ji karî rêket karî yê durist tê bi kar înit. An ku evê tenê heş yasayê dikin û qanûnê dikin û wasta li dev wan kesan nînin. Wastayê ebed eve qebîl nakin, ji rêkê naderkevin û an ku bayexekê nadidin qezayê civakî û hevalniyê hevalniyê. Evê henê hetîmala ev kesê henê biçikê wî nisax bi, tevjîna wî nisax bitin, nabe dev noşdarî. Ji ber çi? Çikî ew mijîle bi karê xwe ve, bi ser Karê xwe encam bidin. Ew gelek pîroziyekê didin karî. Bes wê pîroziyê di hindî didin karî, kar bi encam nadit. Çikî pîroziya wî berabtirê ka dê çawa rêkê di karî yê di baş dê hilbijêrt û dê karî kitin. Lewra dê bînê ev mirovê hinê karê wî ji bi rêve naçitin. Her wesa karê wî yê civakî evê henê heş seredana nakitin. Hemî wexta heke li malê jî bin mijûla bi karê xwe ve yê em dibêjin kompanyayek hebitin pê ve mijûla û ka dê çi kirin roja dî ew şêwê di baş dê hilbijêr ka dê çawa jiyana xwe ya karî dê rê ve bitin. An ku ev e dê çû pîteyî naditin çû pîteyî naditin warê civakî de. Ev mirovê henê helbet hindî hin mijûla Ku dê çawa vî karî kirin, helbet karê wî jî ji ber destî naçit û çu car karî nakit ku wek xelkekî dî karê xwe bidin. Lewra dibînê ev heta karekî ku gelek wextekî dirêj dê kêşit heta wî karî bibit serî. Wextê karî jî dibit serî çu car ew jê razî nîne. Yanî her dem dibêje bila min bi şêweyekî ciwantir ev karê henê birba. Lewra dibînê gelek wextî dê kêşitin. ku heta karekê bikitin. Her wisa dê bîne em mirovê hene hindek rênmaya dê bo xwe deyne tu hindek berpirsiyê dê bo xwe deyin tu barê xwe dê giran kitin hetî mala kesekî dî hebite tu wî cihî de bite tu wî wezîfeyê de bite wekî wisa xwe zehmet nadit. Her wisa em mirovê hene çu cara hez nakitin karê xwe bikê ser stoyê êke dî hevalekê xwe. Yên çend karê wî bi zehmet bitin Teslîmî êke dî nakir bêj tê were pêş min ve karî bike. Çikî baweriyayî bi kesê nayêt. Baweriyayî bes bi wî têtin û ew jî wî hindek rênmayê teyên û hindek rêkê teyên û hindek planê teyên wî karî bikit û hindî dimînte van plana ve helbet karê wî jî ev rê ve naçit. Saloxdanek dî jî van kesayê heye ev mirovê tenê gel heş erf û edeta dikin. Yanî ev erf û edetê wî gelek xwe pê ve erf û edeta ve têlit û hindek rênmaya eviyê tey û çi cejê na derket wek sikkeyekê hey em dibêjin wek hêlekê hey nik wî hemî tişt hêlê sor in ji van hêla naderkevitin. Hinde erf û edet û tîtalê tey çi cejê naderkevitin. Hemî wexta divê di van erf û edeta ser xelkekê zi bi sepînit û zal bikitin. Her dem dê bînê evê henê dê her dem şîreta did xelkekê dibêjit xelkekê hosa bikin an hosa bikin ku dê da ku zemîrê we hişyar bitin û dê bînê dê ev mirovê henê heke mirovekî dê bînê hemî wexta bi şêwazê karî ve mijîle ne bi karî ve bi şêwazê karî ve û ciwantînên rêkit ciwantînên rêka bi kar bîn ku da şêwazê karê wî Karî û ciwantînîn şêwaz derkevtin. Dê bîne mirovî henê eke meselen nivêşkere bitin û mirovekê oldar bitin. Hindî hind divêtin ku nivêjê xwe bi şêweyekî ciwan bikit û xeletî tê de nebin, hetî mala nivêjê hema nekit. Yanî dê hindî hizira wî dê keve tê de dê bêjin ku ez nivêjê bikim bi rêkeke xelet ez bikim. Hema dumayî ki îhtîmala nivêjê neket. Ev xwe mirovekî gelek oldar a û gelek mutedeyîn e. Bes hindî hind hizirê di nivêjê de dikit û dibêjin ku nivêjê vê min xeletiyek tê de kiribitin û heke nivêjê jî bike dê gelek mînê di pê ve. Hinde dumahîkê dê welê hêt ku hema nivêja xwe jî ji dest biditin. Çikî ji tirsa dibêjin ku ez xeletiyekê di nivêjê de bikim. Her wisa wekî ew bo xelkekê jî dê her Hizira xwe dê avê ser xelkekî dî ji ber hemberî xwe dibêj xelkekî jî nivêjit xwe hosa bikin an hosa bikin û şîre da dê li xelkekî kitin û ew xwe neşit xwe ji wan feydê sûde ji wan şîreta bigirt. Xalekê dî heye ev mirovê henê gelek rikman e û gelek enîd e. Gelek enîd e hemî wexta mirovekî Rikman e û ev e saloxdanê tu yê ne baş e. Ev saloxdanê diyê me gotîn başî tê de hebî bes ev her du saloxdanê tenê mirovekê bi rikman e û. Û enî de anku serê wî hema vê ya tiştê di serî wî de bes ew rêke bên kirinê û çu cara sistatî di vî mirovî de nîne û çu ca lawazî de vî mirovî nîne. Hemî wexta lêborîne de vî kesî nîne û divêt hemî di warê di jiyana xwe bi rêkekê bimeşînitin û nizanitin mironetê bêxitin kesatiya xwe de yan teamula xwe de digel çi warê di jiyana wî de hebit. Her wesa ev mirovê tenê wekî me gotiye rikman in û enîd in û çikî ev mirovê tenê neşên xwe guherin. Guherîne li defana tiştekî bi zehmet e ku rêkê jiyanê biguherin, rêkê karê xwe biguherin. Evana Her dem ji guherînê êciz dibin û lewma hema ser rêkekê diçin û hema dibêjin ew e. Çimkî ew tirsitin heke ser vê rêkê neçê ne ku toşî hinde xeletiya bibit. Heke toşî hinde xeletiya bibit ew zêr dikit ku ew zal nabite ser karê xwe. Lewra ev mirovê henê hizir dikitin ku zalbîn yanî kontrolê ser hemî karê wî vêt hemî ser jiyana wî kontrol bibit. Anê dibînê Zalbîn tiştekî giring e li dev vî kesî anku seytara û tehekumê vê tu hemî reftarê xwe de bikit. Tehekumê hewatifê xwe de bikit, têkiliyê xwe yê civakî de bikitin, et zemîrê xwe de bikitin, rêkê di karî de bikitin. Ev mirovene hemî wexta hizira wî ser vî tiştî ye ku vê tehekumê tiştî de bikit û museyter bitin ser Dilsoziya xwe li ser rênmayên xwe, ser biryarên xwe, çikî tirsit heke hevî tehekum ji dest da ji şolê wî hemî dê di bin de çêt û dê toşî xeletiya bit û hetî mala rûydanê di mezin peyda bibin. Her wesa ev mirovî henê hemî wexta divêtin misir in, divêtin Xelkek ji ku bi wan rênmaya kar bikit ew rênmaya wî bo xwe deyne, ew rêbaza wî deynay bo karî bêt xelkek ji bin vê rewşê de kar bikin hemî ew çuce qebîl nakitin ku xelkek wî karî bikit ew karê ew pê radit. Her wisa dibîne ev mirovê henê ne ew şêt karê xwe bikit û nevêt kesek ji berhember wî karekê an ku nevêt kesek Rêkê nû derê xedan bo wî karî encam did. Yanî evê henê dê rêgir bitin bo encamdana şolî. Hem rêgire bo xwe jî ku rêgire bo xelkekî berhemberî wî an xelkekî li dor mandorê wî nav malbata wî de bit yan nav cihê karî de bitin. Ev mirovê her rêgir e, nahêlitin kesek ji wî karî bikit. Çikî evî bawerî bi xelkekê nîne, bawerî nîne ku xelkek Dê wan rênmaya û wan tefasîlêt şolî û hîrhîrkêt şolî wî girtîn ku bi kar bînitin. Her wesa vê hinê nevê tiştekî nû derkevitin bo karînena karekê. Anka vê her rêgir e bo derêxistina hindek rêkê dî ku vî karî encam did. Ev mirovê hinê divêt hemî tiştî ew bi destê xwe bikit. Yanî qebûl nakitin xwe beşek ji karê wî teslîmî kesekê bit, teslîmî bikit teslîmî kesekê bikit ku wî karî bikite di jiyana wî de. Em diyên bo layê ku merifî û hizrûbîrî û têgeha wî em mirovê hinê çawa. Van mirovê tenê rêkeke taybet ya hay hizrûbîr e. Rêkeke taybet a bo çona de, erf û edeta wan a. Her wisa Rêkê ku çawa bi şêwazê ew çawa di cîhanê digehin û her wisa ser binyata ku çawa ew di xelkekê digehin û çawa di karî digehin ser vî tiştî reftarî jî dikitin. Behrabtirê di eqliyeta wan a ser dibêjin hetîmala xeletî çêbin. Hizra wan a ya mezin behrabtirê ser xeletiyan e. Ew hemî wexta dilê xwe de dibê çênabit ez xelet bibim. Xeletiyek gelek tiştekî mezin dibînit û hemî wexta şiarê wî dibêjit ez vê xelet nebim û ji ber hindê dê hemî wexta li kemaliyetê geret û wî karî wekî me gotî bi şêwazekî gelek şêwazekî ciwan bibit serî. Hemî wexta ev vê henê dibêj divêt ez baweriya min bi min bihebit, ez îtîmadê bidim ser xwe û min divêt ez karê xwe bi destê xwe bi kar bînim û karê xwe teslîmî kesê nekim çikî dibêjit kesek dî hemî wexta mirovê tenê hizê bikit ku xelkekî dî. Heke ne ew be dibêjte mirovê tenê ne mobalî ne, tembel in. Xelkê dibîne tembel, ew xelkekê dibîne ne berpirsyar, xelkekê dibîne ne hejî. Lewra tirsitin karê xwe teslîmî wan kir ku ewî karî bo pêş bêxin. Lewra dibîne ev mirovê henî ema xweş ewilê heta binî ew de zêwî karê xwe kirin, teslîmî kirin. Ew hemî wexta hizra wî dibêjt vê ez hemî tiştî baş bizanim. Hemî def wî hizra wî ya mezin ku di çawa tiştekê bi dumahîkê bi şêweyekî baş. Ew def hizra xwe de dibêjit heke mirovî sîstem nebit, mirovî rêxistinek nebit bo karî, şolê mirovî hemî dê têk çit. Belê bînerên hêja vê çendê em dêyên dumahîka vê xelekê ji bernamê Omêd heta xelekeke dî bimînin şad.